Alikari Wezîrê Parastinê Sûriyeyê herêma Rojhilat Semîr Elî Osom ku bi navê Sîpan Hemû tê naskirin endamê fermandariya giştiya YPJ Rojhilat Efrîn û parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed jî di roja zimanê Kurdî de zimanê Kurdî pîrozkirin û gotin divê destûreke nû derkeve û zimanê Kurdî jî bi aweke fermî were naskirin. Sîpan Hemû di peyama xwe de vê rojê li gelê Kurd pîroz dike û dibêje zimanê Kurdî li kêleka hemû zimanên Sûriyeyê nûnertiya beşekê resen ji nasnameya Sûriyeyê dike. Em rola dayîkan, xwendekar, mamoste û hemû gelê Kurd di parastin û pêşxistina zimanê Kurdî de bi nirx dibînin. Endama fermandariya giştiya YPJ Rojhilat Efrîn jî ev roj pîrozkiro got ji Şamê ku kovara hewarê dest pê kir divê destûreke nû derkeve ku bi zimanê Kurdî nas bike. Her tim zimanê Kurdî nûnertiya gelê Kurd û dîroka wê kiriye ew bûye girêka ku Kurd û têkoşerên Kurd li hev kom bike. Ji ber vê yekê parastin û fêrbûna ziman erkeke niştîmanî ye. Her wekî parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed jî di peyama xwe ya ji bo Bazdeyê Gulanê de got em di piştgirî û xurtkirina hebûna zimanê Kurdî berdawamin û dê ji bo nifşên paşerojê biparêzin. Parêzgarê Hesekê dibêje zimanê me yê dayîkê ne tenê mîrateyeke çandiye lê mafekî xwezayî ye ku ji hêla ji holê nayê rakirin ji ber ku bi saya îradeya gel her tim zindî maye.